Bi rêya Skypeê em ê berê xwe bidin Şehba ji wê derê çalakvanê hiqûqî Brehîm Şêxo beşdarî bultena me dibe. Birêz Brehîm dema te baş be. Ji xwe di nûçeya me de hate diyarkirin berhema 80 darên zeytûnan ên şêniyên ji gundê Çeqela Ortê yê navçeya Şiyê hatine dizîn agahiyên berfirehtir derbarê vê mijarê de ber destê we çi ne tu bi me re parve bikî kerem bike. Îbar baş ji bo te û hemû temaşevanên xwe TV. Hev berhemê zeytûna niha em dibînin demsala zeytûna yî. Hinkî talan û dizîn li deverên Efrînê berfere dibe. Ji ber ku ev halekî feletan heye ji aliyê ewlehiyê de ji destdirêjiyên çeteyên girêdayî vê Fesaîl û ev erebên hewirde êgî hir û talanê dikin di vê deverê de wek we jî nîşan kir ew got di raporê we de her sê welatiyên gundê Çeqelê jêr 80 darî wan hat talankirin em dizanin jî ew dever di bin kontrola Firqaya Emşat Mihemed Cesim Ebû Emşe û erebên hewirde ê girdayî eşîretên wan û Tirkmen in. Êgê û derê talana diziyê dikin li ser mal û milkên sivîlan jî û li ser vê jî xwendin tiştî din bibêjin li gundê Bîlê navçeya Bilbilê jî zeytûnên di çawala de li nav gund ê sê welatiyan hatin dizîn. Welatî bi navê wî Ristem e 17 çawalê wî zeytûnê ji mala wî rakirin li pî çavê wan ne dizîn yanî aşkere jî selb yanî wî selb nehev çeteliqî yê bi sîleh derxistin û rakirin. Ê welatîkî din Ebdo Karo 23 çewal wî dizîn. Welatîkî din Mehmûd Elî 20 çewal din dizîn. Li navçeyê Bilbilê dîsa em kanî bijîn li gundê Kutana, Kutana girêdayî navçeyê Bilbilê ye. Berî vê sê rojan Firqayê Sultan Murad ê li bin kontrola wê de grûpên wan em dizanin demeke navçeyê Bilbilê şer û pevçûyîn li li hundirî Bilbilê jî heta erebekî hewda kuştin du du birîndar bîn. Êrîşê hev kirin êgin serkirdeyekî wan ber dibêjin hakim û êdî jî Welîd El Ezzî, Ednan Xuweylid ev Welîd El Ezzî hev serkirdeyê Sultan Murad in li ser zeytûnan talankirinê êrîşê hev kirin di mekbezê gundê Qestelê de 400 tenekeyî zêtî welatiyan rijiyan dîsa jî talankirin dizî kirin û li gundê Kutana jî dema welatî zeytûnê xwe diçinîn ji wan re gotin niha şer û pevçûn şer û pevçûnê çê bibin û çend gule barand ji hewayê de û hêştin welatî zeytûnê xwe terk bikin derdora 10,000 yanî 1500 10,000 darî zeytûnan bi grûpên wan bi giştî hew zeytûnên welatiya dizîn talan kirin. Hev halekî yanî diziyê. Lê gelek ewa em zanin baçayên giran jî li ser wan ferz kirine gundeyê wek gundê Kaxerê 300,000 dolar ser wan ferz kirine. Welatîn hene 7,000 dolar hinek heştine navçeyê taban hev bin kontrola Emşatê de ne gundê Kaxerê. Navçeyê Şiyê jinek 60 salî gundê Senarê dema vegerî mala xwe niha 8,000 dolar jê dixwazin ya jî ê ji wê deverê derkevê ji ber wê calka li wê xistî niha di nexweşxaneya Efrînê de ye. Hev talankirin û dizî hemû deverên Efrînê bi yê siyasetekî wê fesaîlê dibêjin li niştîmana netewî lê çawa hev em netewî bin se yanî talankirin dizîn taban em jî zanin hev jî destê Tirkiyê Tirkiyê vê çeteyên xwe li deverê Efrînê talanê dike welatiyên Kurd birçî bike bi zorê derxîne guhartina demografîk berdewam bike. Belê Birêz Îbrahîm xelkên herêmê em bêjin li hember van kiryaran em bêjin dikarin çi bikin? Hev biryarê ew kiryarên hundirê Efrîn diqewimin hir û em kes nixwe li hember wan bisekinin ji ber ku civaka navdewletî çavê xwe girtiye. Dagirkeriya Tirkiyê gi erkê wê ji bo xala çêr û sisiyan a lihevkirina Lahayê ji bo wê hew erkê wê ye wê diz û çetan ceza bikin, destdirêjî destdirêjî wan bisekîne lê hir û giştî çavê xwe girtin. Welatiyên me yanî wek erebî jî dibêjin la hewle wela quwwe dika tiştî bikin. Yanî pir pir bikin êkê wan kuştin ya êkê werin koçberkirin bi zorê. Yanî hev siyasetên van niha jî zêdetir bî yanî em em dizanin salê berê hebîn lê her sal bêtir yanî rewşekî hovene ye. Yanî Efrîn. Niha ez ez dibînim demê salê 2018 û 19 lêxistin hebî, lêdan hebî, tazî yanî cesedî û manewî hebî. Lê niha ji wê xerabtir bî. Niha dixwazin xelkê me birçî bikin, ji wê deverê derxînin, ji ber ku hin welatiyên me bi axa xwe girî dane, bi malê xwe girî dane, zêtûnê xwe girî dane, lê wan neçar dikin ya paçayê giran bidin ya jî jiyana xwe dest bidin, celta lê dikevin, dimirin yanî ya jî ê werin sirgûnkirin ji wê deverê li em em dizanin niha Emşat baçayek ew derxistî derketinê ew li îxtîrab êk li derva ew yanî ji kesî dervayê Efrîn kî bin hew muxterê bin û baçayek giran li we dixin darê zeytûnê wan 20 dolar heta 40 dolarî ye û kesê nedin dest didin ser mal û milkê wî û kesên gi dest dirêjî zeytûnê wî welatî bike mirovê wî hew ji wê deverê tê derxistin. Belê. Birêz Îbrahîm ger em bêjin di milê hiqûqî de hûn wek çalakvan û rêxistin ên girêdayî mafê mirovan û hiqûqî dosya derbarê van sûca de amade dikin gelo hûn ji kêr dişînin van dosya bersiv ji bo wê ji wir tê yan na? Hev niha taybet destpêka vê demsala zeytûnê de jî em li ser wî karekî wena niha xebat dikin ji ber ku binpêkirin zêde dibin. Demê ku amade bibe em ê bi rêkin ji sazî navdewletî Komîteya Lêpirsînê û Encûmana Zeytûna Navdewletî jî heye. Ew jî erkê me ye em Raporkê ji wan jî bi rê kin her tiştî hir û di Efrîn dibe sûcên aborî ne yanî ceraim iqtisadiyê ne hev ne kêmtirî wek dibî ceraim li herb û ceraim du însanî yanî sûcên şer sûcên li dijî mirovatiyê hev jî beş din e êgir Tirkiye dixwaze li ser vê kar bike ji bo binpê yanî guhertina demografîk berdewam bike û bi ser keve yanî hew wê tiştî dixwaze lê hir û hev jî li ser vê kar dike. Belê gelek spas Brahîm Şêxo çalakvanê hiqûqî ji Şehbayê beşdarî bultena me bû gelek spas ji bo tevlîbûna te.